أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gelê temaşevanên hêja û bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala îşê we lev bîne. Xwedayê Teala huzûrê têxe mala we. Bereketê têxe perê we û sihetê têxe canê we. Li axîretê we têke cennetê, li cennetê we têke cînarê Hezretê Resulullah aleyhissalatu vesselam. Gelê temaşevana em îşe başa şeva Leyletul Qedrê bikin. Şeva Leyletul Qedrê şevekî çawa ye, kîja şev e, meriv tê de çi dike em behsa wî bikin. İmamê Xezalî di kitaba xwe de Mukaşefetul Qulûb de behs dike ku İbnî Ebbas rivayet kiriye behs dike dibê zamanê İsraîliya da zilamkî hebîye navê wî Şem'ûn bîye. 1000 salî li ser pişta hespê bi kafira re şer kiriye ku ji Hezretê Resulullah re behs dike îca sehabî dibên ya Resulullah bi awakî ku em jî bigihîştina xêrka weke xêra wî îca Hezretê Resulullah ji Xweda re dua dike Rabbê alemê jî şeva Leyletul Qedrê ji Müslümana re tîne meydanê ku tê de îbadet bikin. Aca ew Şem'ûn yekî çaviye behsa wî Şem'ûnê bikin. Wê Şem'ûn 1000 salî li ser pişta hespê bi şûr, bi rima, bi tîra, bi kafira re herb kiriye. Kafira pê nikarbûne ji derdî wî el emam kirine. İca dibe lev top dibin, dibin em çav bikin ji viya, viya îndî qira me anî, em bi viya nikarin. Dibin wala em herin bi şeklekê pîrekayî bixapînin, pîrekayî bira dest û pîyî girê de falan, em îcar wî bikuşin. Neyse diçin ba pîreka wî, ji pîreka wî re dibêjin dibê niha hurme, niha ku tu êvarê zilamê xwe bi kindirkî wî girêdî û em wernî bivên em ê tasekî zêr bidin te. Werhasil pîreke tê xapandinê wê dixapîne. Êvarê Şem'ûn ku tê tevî ku tu betile razî xwe nahese pîreka wî bi kindir wî girê dide. Bi kindir wî girê dide serê şeveqê wî kiribe serê şeveqê ku rabe xwe ava dihejîne Şem'ûn wî kindirî diqetîne. Ku kindir diqetîne ji pîreka xwe dibe ana hurme, ana te çima wiha kir, te ji bo çi min bi kindir girê da dibe min denema te kir, min got eceba kurokî kafir te bigirin, te ro şert kî vana, te bi kindir girê da eceba te karî xwe vekî te nikaribî. Dibe min ji wê bûne kir, dibe de baş. Pîrek tê ba kafira dibe wala min êvarê bi kindirê bi girê da û bi kindirê xwe şeveqê rabû vekir. Ez çi bikim? Kafir zincîrê didinekê, zincîr ka pir saxlam didinekê, dibe aşte vê zincîrê bive, gava raza bi vê zincîrê wî girê de nikare zincîrê veke. Em ê werin wî bibin, em ê taskî zêr bidin te. Şemûn êvarê tê betiliye, neyse ku dikeve xew pîreka wî bi şekilekî zincîrê ew wî girê dide. Ku bi zincîrê wî heş girê dide, şeve, dibe zêlêve şeveqê bi sik ve şeveq ez em ji kafira re bibêjim bira werin bibin. Ku dibe şeveq Şem'ûn çirtekî li xwe dixe zincîrê diqetîne. Ku zincîrê diqetîne dîsa ja parî bi hêrs pîreka wî dibe bi xêr e dibe te do bi kindir min girê da îro te dibe te bi zincîrê min girê da tu dawa çi dikî dibe wele te roj şer dikî bi kafira re ecebek rokî te bigirin min te kindir qetan. Te bi zincîra girê de te karibî bi zincîra xwe vekî, te karibî wan zincîrê girê de xwe veke, te nikaribî ez wê denemê dikim, ê dê de baş. Şemûn ku dertê diçe pîreka wî Diçe ba kafira dibe here wela min bi zincîrê ji wî girêda ava zincîr ev e qet qetî kir dibe ka êdî ez ê çi bikim çi ez bikim tine. Dûr da şeytan ku nelet lê were dikeve dewrê ji kafira re dibê dibê ji pîreka wî re bêjin bira pîreka wî Şemûn bipirse Şemûn merivekî wisa rast xeber dide vira nake bira jêr bêje gelo ku terokî bi çi girêdin Tê nikaribî xwe vekî. Ew ê Şemûn ji pîreka xwe re bêje, pîreka wî ji we re bêje hûn ê wisa bikin hûn ê bikujin. Kafir xwe digihînin pîreka wî, ji pîreka wî re dibêjin Şemûn re bêje wiha wiha karokê ku te bi çi girêdin tê nikaribî xwe vekî. Neyse pîreka wî êvarê Şemûn dipirse dibê ana niha rokê kafir te bigirên ez miraqa te dikim ku te bi çi girêdin gelo tê nikaribî Xwe vekî Şemûn ev ra nake jer dibê wele ku bi keziyê min min girêdin heşt heb keziyê dibê heşt heb keziyê Şemûn hebûne ji serî wî heta erdê dirêj bûne kezî wî. Dibê ege ku rokî van keziyê min jêkin bi van keziyê min destê min piyê min girêdin ez dikarim xwe vekim. Pîrek kêfa wê tê. Êvarê Şemûn ku tê dikeve xew dikeve xew pîreka wî radibe her heşt keziya jê dike bi çar keziya destê wî girê dide bi çar keziyê di jî her du pî bi heva girê dide. Serê şeveqê Şemûn radibe dinêre girêdayê dike nake nikare xwe veke. Kefa pîrekê tê. Pîrek diçe gazî kafira dike dibê werin wan wî girêdaye û nikare xwe veke. Kafir tên wî dibin. Kafir tên wî dibin wî dibin dixin weka mixarekî ye dibê ku mixareka mezin e normalde gere Stûna pir têxinekê dibê dora 400 stûnê gire têxinekê ama şeklekî wisa çêkirine ku yek stûnkî tenê xistinekê tev îdare dike. Wî dibin wê derê. Wî dibin wê derê ewil lêvê Şemûn jê dikin, paşê pozî wî jê dikin, paşê guhê wî jê dikin, vane ku hêdî hêdî wesa wesa canî wî bikin bi eziyet wî bikujin. Şemûn zarezar ji Rebê alemê re dike dibê Ya Rebî min hewqa sal di riya te de xizmet kir. Ya Rebî tu qewetekî bidî min ez xwe vekim ez wan kafira bikujim. Xwedayê Teala quwetekî wisa didê kê ku awa li xwe dixe awa li xwe dixe wan keziyê xwe diqetîne. Keziyê xwe diqetîne Şûrê yekî jê distîne wir hasil bana mucadele dike şûrê yekî jê distîne û li wan dixe. Wanê wê dere eger çend heb hebin li wan dixe wê stûnê ji wir de dixîne wê wê mixarê jî bi ser wan de xera dike wan teva di wir de dikuje. Adeyîja Adeyîja li qarşilixa wî Şemûn ku hewqa hezar sal xizmet kiriye ji Rebê alemê re şeva Leyletulqedrê eger ku meriv îbadet bike Xwedayê Teala wê hewqa xêr û zêdetir wê Ji Mislimana re yas ke. Niha Xwedayê Teala di Quran de dibêje Eûzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Inna enzelnahu fi leyletil qedri Dibê muheqeq me Quranê di şeva Leyletul Qedr de nazil kiriye. Leyletul Qedri xeyrun min elfi şehrin Dibê şeva Leyletulqedrê ji hezar mehî daha bixêrtir e ku dike 83 sal û tişta yanî nêzî 84 sala ku weke ku însan îbadet bike. Tenezzelul melaîketu werruhu fîha biîznî rabbî min kullî emrin selamun hiye heta metla'il fecr. Dibê hetanî metla'a şefeqê metla'a fecrê jî dibê pir bi qedr û qîmet e dibê. Wê şevê melaket Hezretî Cebraîl bi emrê Rebê alemê tên ser riyê erdê. Îca Hedê Resulullah jî aleyhisselam ew jî dibêje kî wê şevê ku Melaket Hezretî Cebraîl tên ser riyê erdê ku kî îbadet dike meleket ji wan re dua dikin, kî xêrkî kiriye dua dikin, kî sedeqekî bike dua dikin vesaîre ji wan re dua dikin. Ebu Hureyre dibêje kî wê şevê li dinyayê tumamê dinyayê çiqa qûm hene ji adetê qûmê dinyayê pirtir meleket tên ser rîya erdê. Xwedayê Teala dibê, Xwedayê Teala derê asîmana vedike, meleket di wir de sef bi sef tên xwarê. Li însana digerin dibin gelo kesî ku dua bike em ji re em jî ji bo Rebê Alemê ji re dua bikin duayê wî qebûl be lê li me digere. Îca dibê şevekî wisa ye însanê mibarek bin, însanê weliyê Xweda bin, Xwedayê Teala perde radike, derê asîmana vedike wan însana di wir de dibê cennetê dibînin. Di wir de cehenemê dibînin, ehlê cehenemê ku çiqas ezab dikişînin wî dibînin ku hewqa ku bi şeveka mibarek e anî. Îca Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê kî kî wê şevê du rik'et sunet ji Rebê Alemê re bike yanî du rik'et bi şekl û şimalê li mêje nek bê Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber bi xweşik bi adabî bike dibê Xwedayê Teala gunahê wî efû dike. Gunahê wî dibê efû dike. Îca Hezretî Fatîme ji Hezretî Resulullah dipirse dibê ya ya Rebbî ya Resulullah dibê hinek însan hene nexweş in, nikarin rabin, bi doşekê vane, nikarin ser doşekê re bigirêdane. Îca îro mesela em bêjin bi cîhaza vane vesaire dibê wan însana ka wê çawa bikin, nikarin rabin îbadet bikin. Ew jî dixwaze wê xêrê ji wan re were. Dibê wan însana hema bi qederê hema deqekî be jî ku karibin hema wan xwe ek bikin, eger bi çi şeklêkî ji Rebbê xwe re îbadet bikin, yanî eger selewata bidin, eger Quran bixwînin bi çi bikin, dibê Rebbê alemê wê ji wan însana re jî dibê wê wê xêrê yaz ke. Îca gelî temaşevana Şeveka pir bi qedr û qîmet e. Niha şevekî wisa bi qedr û qîmet e Xweda Teala alim wiha dibêjin ku ku di dehê rojiyê dehê paş da dibên di 21 da, 23 da, 25 da, 27 da û di 29 da ye. Yanî ji van pênc şeva şevekî ye. Xweda Teala yani hinek alim dibin ki kesîn ne beyliye. Îca bi axlebê alima jî dibin ki ku şeva 27 rojê ye. Ku di dinya jî îro bûye away tê meşandin ku dibin 27 şeva 27 şeva Leyletul Qedirê ye. Eger ku berra em bixwazin Xweda Teala me efû bike wê xêrê ji me re were pênc şev in. Em 21 23, 25, 27 û 29 de em hema em ji heta şeveqê em ranezin, em ji xwe re îbadet bikin yanî. Îca îca eger ku qe nikaribe şeva 27 qenebe bira em ji xwe re îbadet bikin yanî. Niha qarşilixa vî ez tiştekî bêjim, niha di dinya de şevekî heye ku pîroz dikin şeva xirîstiyana ye ku dibên şeva sersalê. Îca di wê di wê derê wê şevê de beriya wê şevê bi mehekî berê bilêta çêdikin piyango bilêtî difiroşin. Hinek însan Dertê bazinê ji me re dibêje texsiya xwe difiroşe dide bilêtê piyango. Xaniyê xwe difiroşe dide bilêtê piyango. Erdê xwe difiroşe dide bilêtê piyango dibe wê ji min re lêxe ez ê zengîn bim heyal dike ez ê nizam çi bikim çi bikim çi bikim çi bikim. Tabî gavek em heyala jî dikin em emrê xwe pir dirêj jî hesab dikin em nabên ku dibe ku ana jî ez bimirim. Emrê xwe em dirêj hesab dikin. Îca Îca gelekî însanan re jî lê naxe, ji însankî re bilêta mezin lê dixe û li gorî ku hatiye lêkolînê wan însanê ku bilêta mezin, îkramiya mezin wan re lê xiste yekî jî xêrê ji wê wê bilêtê nediye ji wî perî nedîtiye, tev jî perîşan bûne. Ade îca îca gelo ku şeva Leyletulqedrê em ji Rebê xwe re îbadet bikin ku Rebê alemê me efû bike ji wê şevê mesir şev heye tune ye. Em bilêta mezin, em piyangoya mezin şeva Leyletulqedrê ye. Gelî temaşevana li qarşixa 80 hemen hemen 4 sal îbadete Şem'un 1000 sal ji Rebê alemê re îbadet kiriye. Xêra ku Şem'un çiqa îbadet kiriye xêra Şem'un jî wê ji me Müslümana re were ku wê şevê em em bi Rebê xwe re îbadet bikin. Em ê çi bikin wê şevê? Hani Xuda Kur'an de dibêje ya Bismillahirrahmanirrahim inna enzelnahu fi leyletil qedri leyletul qedri xeyrun min elfi şehrin. Ku behsa wî dike mesela dibe ku şevekî hew qasaye. Rebê alemê Kur'anê şeva Leyletul Qedr de nazil kire. Em heta karim em Kur'an bixwînin. Ê Kur'anê serî heta binî nexwendibin bira qul huwallah bixwînin, bira Fatihê bixwînin, bira inna ateyna bixwînin, in bira qul euzu bi rabbil felaq, bi rabbin nas bixwînin. Mümkün be ê qe neçûne camiyê wê şevê herin camiyê. Em herin wê şevê camiya vekin, camiyê heya bikin, em ji xwe re camiyê li mêj bikin. Em ji camiya hatin malê jî em ranezin heta em karibin heta şeveqê ji xwe me rabin paşîva, paşîva xwe bixwin. Em ê qeza hebe qezayê xwe bira bikin. Ê qeza tune be em ji xwe re sunneta bikin. Em duaya bikin. Em ê rojê ji feqîr kira em pere bidinekê, em ji feqîr kira cilekî bikirin. Yani em çi karibin bikin em bikin ku ji bo Rebê alemê wê şevê me efû bike, me efû bike. Em ji mehekî berê da milêtê piyango dikirin, em dibên wê ji me lêxe, em emrê xwe jî 1000 sal hesab dikin ku me nemirin, em ê zam çi bikin, çi bikin, çi bikin. Ji bo xwe de Rebê alemê li ber me û firsetkê dibê ebdê min hema ku tobe bike ku ez wê efû bikim. Îca wê şevê em xweşkayî derbas bikin. Gelî temaşevana. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetî xwe da bin.